ده سوپایا پاسدارên Îranê di berdewamiya roja duyem de li peyî hev li tengava Hurmuzê êrişî du keştiyan kir. Piştî êrişê fermandariya navendî ya Amerîkayê CENTCOMê ra gihand got hêzên Amerîkî weke bersiv baregehên leşkerî û pêgehên Îranê armanc kirin. Herwiha Supaya Pazdarên Îranê jî êrişî baregehên Amerîkî yên li Behreyn û Urdunê kir. Beşa têkiliyên giştiya Supaya Pasdarên Îranê bi daxuyaniyekê ra gihand ku hêzên deryayî yên rêxistinê roja duşemê li nêzî perava Omanê êrişî du tankerên petrolê yên îmaratî kir ku di tengava Hormuzê re derbas dibûn. Supaya Pasdaran zêde kir ku her derbasbûnek di tengava Hormuzê re dê bibe sedema poşmaniyê. Di encama van êrîşan de endamekî ekîba keştiyan ê Hindî jiyana xwe ji dest da û heşt kesên din ku şeş ji wan welatiyên Hindî û du ji wan Ukraynî ne birîndar bûn. Piştre Hindistanê gazî cîgirê balyozê Îranê li Nîyo Dilhiyê kir. Piştiyê êrişa Îranê ya li ser du tankerên îmaratî, fermandariya navendî ya Amerîkayê CENTCOM careke din bi daxuyaniyekê li ser platforma X'ê eşkere kir ku hêzên Amerîkî pêleke nû ya êrişan li dijî armancên leşkerî yên Îranê pêk anîne. Pêla dawî ya êrişên Amerîkî yên li dijî Îranê sibaha roja sêşemê bi dawî bû ku bi giştî 5 demijmêran dom kir. Herwiha CENTCOMê lê zêde kir ku di vê operasyona 5 demijmêrî de hêzên Amerîkî bi serkeftî êrişî armancên leşkerî li seranserê Îranê kirin. Di dawiyê de CENTCOMê da zanîn ku niha zêdetirî 50,000 leşkerên Amerîkî li seranserî rojhelata navîn belav bûne. Herwiha di êrîşan de parêzgehên Îranê Bûşehir, Xozistan, Hormuzgan û Sîstan û Bilûçistan hatin bombebaran kirin. Rayedarên Îranê diyar kirin ku li gorî nirxandinên destpêkê heta niha 4 kes di êrîşan de birîndar bûne. Piştî bidawîbûna êrişên Amerîkayê yên li dijî Îranê, sibaha sêşemê Supaya Pasdarên Îranê bersiva xwe ya li ser êrişên Amerîkayê ra gihand. Supaya Pasdarên Îranê iddia kir ku wan bi mûşekên balîstîk û dronan êrişî cihên Amerîkîyan li baregeha Cifêr li Behreynê û baregehên Amerîkî li Urdunê kiriye. Ji aliyekî din ve desteya operasyonên deryayî ya Brîtanî roja sêşemê nîvro ragihand ku wan raporek wergirtiye ku tankerek petrolê li peravên Omanê hatiye armancgirtin. Di raporê de hat gotin ku rayedar lêkolîna berfirehîya bûyerê dikin. Desteya operasyonên deryayî ya Brîtanî her wiha ji keştiyên ku di tengava Hormuzê re derbas dibin şîret kir ku baldar bin.